Ev e qesra Serok George Washington, serokê êkê Amerîkayê, ku wî bi mala xwe dizanî. Nûke xelkê ku çine pêş wê qesrê, dê şên xaniyê sadeyê di benda bibînin ku bi rex wê qesrê ve ne. Piştî deh heyva ji nûjenkirina xaniyê wan benda, nûke bo seredana xelkî dergehê wan vekirîne. Ji du xaniya pêk tên ku George Washington li baxê Mount Vernon zêde kir, demekê kurt piştî bûye serok. Çar odêt mezin in ku êk bo zelama ye û êk ji wan bo jinan. Her odekê kuçkekê agirî lê ye. Dîroknas Deniz Pok li xirvebûneka bi vê helkeftê got, piştî vekolîneka pitir ji 20 salan ew cih hate nûjenkirin. Wî got cilik, kelûpel, kûp û amanê şîşeyî û gêzik û salik ku benda kartînan ew jî hatine biçêkirin. Me gelek kelûpelên kevn hene li cihê bende hatine dîtin. Di rastiyê de me hinek tişt hene ku wan bi kar tînan. Amanê di axî ku wan tê de xarin dixar û heta bermayê dixarinê. Me gelek hestiyên heywana dîtine û bi me diyar bûye ku wan gelek goştê heywanê di kîvî dixwar ji bilî xwarina ku mala Serok Washington dida wan. Ev kelûpele jiyana wan kesan vejîn neve ku senaetkar bûn û xwarin çêdikirin û xizmetkar û pale bûn ku li wîlayeta Virginia bê pare kar dikir. Bo me vedigêrin ku cihê wan benda çawa bû, dibêjin her wekû kolka bûn û çêdibit xirabtir jî bûn ku mirov bawer naketin. Me nevê di vî aliyê dîrokê veşêrîn. Ew milkê xelkekî dî bûn, wan çi maf nebû û gelek zehmet dikêşe. Hindek ji kelûpelên wan nîşan din ku hindek ji wan benda resenatiya xwe ya Efrîqî diparast. Bo nimûne wekû vî tirarê axê, bûka ji perokê hatiye çêkirin û vî kulavê rîsî. Gelek ji nifş û berebavên bendê di Serok Washington li wê bîrhatinê amade bûn. Wan hindek ji wan kelûpela li cihê wan benda ku hatiye nûjenkirin danan. Ruhul Emîn Kuandir, êk bû ji kesên hazir bûyîn. Ew dadpirsekê navdar e li devera Washington DC. Ew ji îcaxa Sûkî Bey e ku êk bû ji bendê ku li Mount Vernon ciya û bo George Washington kar dikir. Gelek salan navê wan û rola wan hatibû jibîrkirin. Me divêt mafê wan ji nû mêre bideyne wan. Ji ber ku wan heft rojên heftiyê ji berê spêdê heta şevê kar dikir. Ew bûne eger ku George Washington bişêtin gelek tişta biketin Ku mafayê me hemiya tê da bû. Ev mamoste pirsyar diket erê çend kes li xaniyê George Washington di odekê de dinivisin? Êk yan du? Zarok dibêjit êk. Mamosta çend kes li cihê benda dinivistin? Zarok dibêjit 20. Bit Keir mamostayê li xwendingeha destpêkê ku xwînkarên xwe înayne Mount Vernon wekû pişkek ji dersa wê ya dîrokê. Helbet hindek zaroka bapîrên wan vedigerêne vî demî. Vêca bo wan tiştekê baş e ku bibînin awayê jiyanê çend ferq bûye. Bi dîtina min vê seredanê gelek egera xwe li ser wan kiriye. Agadirkirina xelkê li ser îza û nexweşiyê di benda bi çavê xwe dîtî êke ji armancên nûşenkirine vî cihî. Gloria Ellis Holmes jî bo hindê bizav kiriye. Ew jî ji îcaxa sûkê bê ye. Bo rêzgirtinê li wan benda ew hate Mount Vernon. Wê tirarê axê dana oda jinan. Dibêjit ev baran ya dibarit, min divêt ku hizra xwe diyar bikim. Ev baran e, ronket wan bendan e ku dibêjin spas bo we ku we em ji bîr nekirîn. Ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.